فێرکردنا موزیکê dikare bibe riyeka baş û aram ji bo bidûrxistina zarokan ji rewşa şer û tundutujiyê ku bû sedema têkbirina gelek jiyan û siberojan li Iraqê. Mamosteyên vê dibistanê bi awakî xwebexş zarokên ji temenê 5 ta 16 salî fêrî jenîna gelek amîrên muzîkî dikin wek gîtar, piyano û bilûrê. Gelekan ji van zarokan tenê ev amîr li ser ekranên televîzyonê dîtibûn û ew amade ne dema lîstina xwe terxan bikin ji bo wergirtina waneyên muzîkên havînê. Em fêrê muzîkê dibîn ku baştir e ji lîstinê li derve. Min piyano berê nedîtibû. Tenê li ser televizyonê me dîtibû. Me niha ew jî heye û gîtar û keman jî. Ev gelek baştir e ji lîstina biçekan û tiştên wiha. Ev derfetekî gelek baş e bû me ku em fêrê muzîkê dibin di dema havînê de berê ku dibistan dest pê bike. Zarokeka din dibêje her tişt li vir ciwan e. Ez fêrî muzîkê dibim, bi taybet piyano û gelek cûre amîrin din. Her tişt li vir ciwan e, ez niha fêrî piyano dibim. Dibistana muzîkê ew bîrokeya Diktor Adnan Sahî ye ji zanîngeha Basra ku ew serokê beşê muzîkê ye li Kolêja Huneran. Ew bawer e dengê muzîkê dikare rêjeya tundutujiyê nizm bike ku jiyana zarokan dagirtiye. Muzîk li gor wî dê zarokan ber bi rewşeke baştir bibe. بطبيعة الحال هو الإنسان بشكل عام مرۆڤ بگشتی و bi taybet jî zarok bersiva gelek fakteran di jîngeha xwe de didin û wan fakteran dê bandor li ser reftarê wan hebe. Ev ji em hewl didin zarokan ji rewşeka neyînî ya niha beref rewşek baştir û ciwantir veguhêzin û wan ji tundûtîjî û serhişkiyê dûrixin. Dibistan waneyan li navenda rewşenbîriya Basra dabîn dike ku girêdaye bi Wezareta Werziş û Lawan ew pala xwe tenê dide ser mamosteyên xwebexş ku waneyan ji demijmêr 5 piştînîvro ta 8 êvarî her rojên yekşem, sêşem û pênşeman didin. Derbasbûna zarokan bê pere ye. Lê divê ew tenê 75,000 dînar an ku 6 dolarî dabîn bikin ji bo kirîna amîrên xwe. Dibistan amîran bi xorayî dabîn dike ji bo zarokên bêpar wek sêwiyan, nexweşên tenêbûnê û xwedîkêşeyên derûnî. Dê dema niha da dibistanê derdora pênce xwendekarî heye. Eger jimar bêhtir bibe, rêvebirên wê bihêvîne ku hin alîkariyên darayî bibin ji aliyê hikûmeta xwe cihî ve. Eger na, renge ew rastî girtinê bibe ji ber giranbûna kirê û amîran. Salih Demîjer, Dengê Amerîka.